Belê temaşevanên hêja niha jî bi awayekî zindî ez ê biçim gundê Banê Şikeftê li gel Ebdirehman Mihemed Umer welatiyekî wî gundî ye. Kek Ebdirehman dema te baş be tu li gundê Banê Şikeftê yî niha. Îro çi li gundê Banê Şikeftê çêbû vê şevê? Eger tu ji me re behs bike bi hûrgulî. Dem baş. Îro saet sê fecrê YBK'ê şerteyê yê eskerî 450 şexsî, 50 siyare û nêv de sê baz bî, van bî, siyarê çarderî bî êrîş kiri gundê Banê Şikeftê û ew êrîşa wan me heta saet çar û nîvê fecrê. Lê ehlê gund rê nedawa derbas bo mala û go em hatînî hini eşxasê xerîb ketîni gunde, me go ev tiştan ne rast e tu eşxas neketîni gunde û gule bi şikil işwaî berda û sê kes hati birîndarkirin ji û birîna êkî giran e nihol misteşfê de û birîna herdê dî sivik e. Me go we tu şexis nehatîni û me Me got we tu şexis nehatîni gund e û gule jî hewe berdayîni û û û ededê we 450 şexis bî û rî nixumandî jî nêva de hebî, şin nêva de hebî. Belê kek Ebdurehman, rewş niha li gund çawa ye? Yanî gund dûrpêçkirî ye, rewş li cem we çi ye niha? Rewş niho aram e baş e lê vê seherê saet 10:30 dîsa siyare giya we hat dorê gund me got qey hini tiştê wa winda bîne lê gerê lê hini şivanê gund got heta demin nîrojim şikeftiya gund heye got hini çekdarê wa li şikeftê de jivî. Belê kak Ebdurehman dema ku demijmêr du yan sisiyê şevê êrîşî gund kirin Zarok, jinên di nava gund de helwesta wan çi bû, çi kirin, gelo tirs di nava welatiyan de belav bû? Wallah rastî me got we, me got tu hêz, tu qewet nikare serê me bitewîne û em her kesî kurtirî ji û me berevanî li ber xwe da û me tenazulî nekir û me got em kurd î û em tu kesî natirsê ji û me nehişt daxilî mala ji bo û keçikî ya gund muhawele kir ser seqf teswîr bike êk medenî reng hovane ço demanca 8:30 bir û telqe gule teqand û xort bezî wî û me yanî tu karî bêjî hine şerê dest çêbî ji ber çuka me got bila neçe keçikê cîhazê wî teswîrê jê nasîn. Belê kak Ebdurehman çima her dem gundê we û gundên devera Koçerat em bêjin yanî li devera Dêrikê dibe armanca PYD'ê ji ber çi, sedem çi ye, çi ji we re dibêjin? Wila û xwanzi bîr û baweriyê me bixeyirîne heta em saxî bîr û baweriyê me naxeyire û bê mucamele û rastî em bêjî ji berê de heta niho em ser rêbaza Berzanî nî û heftiya de gund hatiye naskirin Berzana kiçik. Û êrîş ev ne cara ewil e kirî me ji heyva 12 2011 êrîşi kir. Heyva şeşa 28 heyva şeşa roja pêncşemê 2012 êrîş kir. Heftê Şubatê 2013 êrîş kir. Belê gelekî spas berêz Ebdirehman Mihemed Umer welatiyekî gundê Banê Şikeftê ji Banê Şikeftê bi awayekî zindî tu li gel me bû gelekî spas.